Çavkaniyeke nizî şanda danûstankar ya Aşûriyan li gel rêxistina DAIŞ'ê aşkera dike ku DAIŞ'ê li hember berdana nizî 300 Aşûriyên ku di meha Sibatê de li gundên derdora bajarokê Tel Tamer yê Rojavayê Kurdistanê girtibûn, 30 milyon dolaran dixwaze. Kesatiyeke diyar ya hêzên Aşûrî li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye ku DAIŞ'ê ji bo azadkirina her girtiyekê Xiristiyan daxwaza 100,000 dolaran dike. Bi gotina wê çavkaniyê DAIŞ'ê dizane ku ew pere di destê wan Xiristiyanan de tune ye. Lewra ew li bendê ye ku welatên din pereyan bidin. Televîzyoneke Amerîkî belav kiriye ku hêzeke Sunne ya Sûriyê di navbera Aşûriyan û DAIŞ'ê de navbênkariyê dike ji bo ku girtiyan girtiyên Xiristiyanan yên Til Temirê berde. Beriya niha DAIŞ'ê 23 Aşûriyên Til Temirê berdabûn. Lê heta niha sedema berdana wan nehatiye aşkerakirin. Li hîn dêlên ku hatibûne berdan gotibûn ku DAIŞ'ê bi mercê ku li Sûriyê nemînin ew berdane. Tê gotin ku çekdarên DAIŞ'ê dîlên Xiristiyan weke mertalên mirovî bi kar tîne ji bo ku xwe ji êrişan biparêze.